Biryara nimizkirina kiriya xaniyan ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve serê salê sih bû cihê dilxweşiyê li cem gelek welatiyan û bi taybet penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin. Lê keyfa wan neçû serî ji ber nepabendiya gelek xwedanên xaniyan bi vê biryarê. Ke esas got xaniya wê wê daxînin serê sihîsî em dibînin tiştek danakeve. Ka em çilo bikin yanî nema mecal heyî em em bi derkê diherin ya em em ka em çi bikin. Xwedê em ji wan re dibêjin Xwedê xaniya re dibêjin dibê hayê me jê tune dibê hûn ji xwe re van tişta xelet dibêjin. Me got ya xwe qirar derketî dibê ya qirar hûn ji xwe re diştexilin hûn van tişta xelet dibêjin. Penaberên Rojavayê Kurdistanê gazindên xwe ji bihabûna kiriya xaniyan dikin û bi taybet di vê krîza ku li ser Herêma Kurdistanê de hatî û kêmbûna derfetên kar. Şixul kêm e yanî ne wek berê ye. Em gelekî daxwaziya me ev tişta heye kiriya xaniya erzan bibe yanî. Kiriya xaniya erzan bibe milet yanî feqîr e. Ekterê milet feqîr e yanî nikare biqedimîne. Hin hene şixul in hin hene betal in ekterê alemê betal e yanî. Û kiriya xane ser ew qerara da ketibû jî yanî mesela qerarê yanî wek mesela xaniyê min 250 000 û 50 000 jê daxistin. Li vê dikê av heye, kehreba heye, kehreba muwellid heye, kehreba reîsî heye. Wek dibêjin yanî ew jî dora 75 hezara ew jî kirê dirû, kehrebe dirû. Penaberên Rojavayê Kurdistanê û bi taybet yên ku malbatên wan bê xwedî kar in, bang li rêxistinên navdewletî dikin Mîna UN ku alîkariya wan bikin û hinekî barê wan sivik bikin. Ê wela daxwaza me em dixwazin musaedak me re hebe. Em çûn hemû munazame jî munazame jî hemû vala ne. Ev munazamatê ku hatin cem me û çend derba me navê xwe selcîland û pîreka min nexweş e nexweşiya dil pê re yî selcîlandin û derew derewa dikin birayê delal bi xwedê munazamak rast hîn nemeşiyaye. Tevî zehmetiya jiyanê lê penaberên Rojavayê Kurdistanê rijdin li ser mayîna wan li Herêma Kurdistanê. Lê her daxwaza wan ew e ku rêxistinên mirovî alîkariyan ji wan re pêşkêş bikin ji bo jiyana xwe bi rê ve bibin.